Tiştek di vir de heye. Û ev tişt ji Kurdan re belkî bêtir peywendiyek wê hebe. Ji miletekî wek em bêjin ber bi serxwebûna xwe der, ber bi azadiya xwe der, di warê ramanî de, di warê fikrî de, di warê hunerî de. Heye kijan hestê tê karibe huner razî bike, huner wek huner razî bike û civakê razî bike. Gelek hunermend dixwazin huner razî bikin birîn pêr çêdibe bi civakê re, dibe bi tenê ji xwe re û gelek hunermend tên civakê razî bikin karê wan dibe slogan, dibin sirûd, dibin dirûşme dûrî huner dikevin. Ortayê nabînin yanî. Orta namînin. Ji bo vê yekê tişek tê xuyakirin, însanê karibe huner razî bike û civakê razî bike ev ya pîvanek pir pir tenik jê re lazim e. Tamam? Gava xwe dibînin xwedî prensîp di warê hunerî de û xwe dibînin berpirsiyar di ber civakê de wê li ser vê mijarê mijûl bibe, wê ser bixebite, wê ji xwe re rêbaza dîne. Ji ber ku em nikarin wek hunermendên Frensî bijîn. Yani hunermendê Frensî, tu ji kesê Frensî re an tu biaxive tu bê tu kî yî? Nabêjî ji te re Nabilyon Bonaparte Frensî bû ya Lamartine Frensî bû. Tu bê ez Frensî me. Xwe dibîne. Kurd em mecbûr in ji însanên biyan re mer dijîn jî wek Tirk, wek Ereb, wek Firs. Em bêjin ma tu nizanê Ehmedê Xanî Frensî Kurd bû, ma tu nizanê Selaheddînê Eyûbî Kurd bû. Tu nabêjî ez Kurd bûm ji ber ku ew te nabîne. Lê gelek Kurd jî nizanin Selahê Selaheddîn Eyûbî Kurd e yani. Na na ez di vir de dibêjim yani însanê me mere mecbûr bi mere vedigere tê vegere doza xwe û karê te hunerî bi girêdayî wê êşê bimîne. Gava tu xwe wek însanekî mirovekî azad dûrî civakê bi nav bike him civak ji wê re tê li te bîne temam hin jî Piştî demek din jî wê lêvegerînek poşmanî li te jî çêbibe tê car divegere. Bes ka ja wê dem hebe ti vegere ti venegere ve çîrokek din e. Gelek kes xwe dan pêş ku wê dem were ge ez vegerim xwe wek êş û dem jêr nebû alîkar wenda bû. Wenda bû wek kesekî biyan hat naskirin ne wek kurd hat naskirin. Afirandinî wî jî ne wek kurdî hat naskirin.